Ji ber îhtîmala ku hikûmeta Tirkiyeyê dê şaredarên li Bakur ji kar bigire û di şûna wan de qayûman bi cih bike, şaredarên Partiya Herêmên Demokratîk DBP li Amedê bi awayeke awarte civiyan. Rêveberên Kongreya Civaka Demokratîk KCD ku beşdarî civîna şaredaran bûn, diyar kirin ku ew ê wisa bi hêsanî şaredariyan radestî hikûmetê û qayûman nekin. Qey ew dibêne qayûm hatin ê bi rehetî werin têkevin şaredariya ê bêjin kî va şaredarî gel ji îro pê ve ê me ne me dest dayê ser. Wer ne hêsana yê, kes nikare were şaredarî gel dest bide ser. Qayûmê wan werin şaredariya gelê wê çaxê nerazîbûnê xwe nîşan bide. Şaredara Cizîrê Leyla Îmret ku yekem şaredar e ji aliyê wezaretê ve ji kar hatiye dûrxistin jî di civînê de amade bû. Îmret destnîşan kir ku ew ê li hemberî zextan serî netewînin. Biryara qayûmê destxistina şaredariya piştî hilbijartina beriya hilbijartina Hezîranê jî vana dabû serê xwe. Îro zemîna wê ji xwe re amade kirin. Gel xwe vê biryarê da. Got gel got me hilbijartiye em dixwazin em dikarin bi hilbijartinê ve hevalê xwe ji peyvir bistînin. Wek dî em vê biryarê nas nakin. Îro ev qayûm jî werê eynî tişt e. Di sala 2014 an de Partiya Aştî û Demokrasiyê, BDP, ketibû hilbijartinên herêmî û li 11 bajarên Bakur, 68 navçe û 23 bajarokan şaredarî bi dest xistibû. Bi girtina DBP'ê re ev hemû şaredarî ketin bin banên DBP'ê. Şaredarên DBP'yê dibêjin ew bi hêza gel hatine hilbijartin û ji xeynî hêza gel tu hêzekî nikare şaredar an jî şaredariyên wan desteser bike. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.